Ev sore, neşîne. Jek û jo dostên hevin. Ew gelekî ji ev hez dikin. Ew ji heman tiştan hez dikin. Ew bi heman lîstikan dilîzin. Ew heman kincan li xwe dikin. Ew wekî hev diaxivin û tu carî şer nakin. Ew li malinan dimînin ku zaf dişibin hev. Rêyeke biçûk di nava malên wan de heye. Li dawiya wê rêyê mala Daisy heye. Daisy û kincên wê yên rengîn. Daisy gava diber Jack re derbas bû, Jack bang kir û got: "Silav Daisy, kirasê te yê zer zaf şîrin e." Jo got: "Wekî gula zer e." Jack keniya û got: "Wekî mûzan e." Roja din Daisy bi kirasekî rengê keskê vekirî di ber wan re derbas bû. Jack keniya û got: "Wekî hebeke baqilan e." Jo jî bi ken got: "An jî wekî beqekê ye." Kêfa her du hevalan dihat ku henekên xwe bi Daisy dikirin. Navê wê kiribûn Qiralîçeya Rengan. Lê rojekê Daisy ji henekên wan aciz bû. Wê biryar da ku ew jî henekê xwe bi wan bike. Du kirasên Daisy hebûn ku bi tûmî wekî hev bûn. Yekî sor û yekî şîn. Her du di nîvî re jê kirin û rengên cuda bi hev ve dirûtin. Bi vî awayî kirasekî wê yê ecêb çêbû. Aliyekî wî sor û aliyekî wî şîn bû. Wekî her car bi kirasê xwe di ber wan re derbas bû. Jack got: "Wekî firingiyekê sor e." Jo xwe avêt nav axaftinê û got: "Wekî balînayekî şîn e." Daisy serê xwe hejan û berê xwe da malê. Jo bi ser Jack de qîriya: "Te çima got firingî?" Jack jî bi ser wî de qîriya: "Ji ber ku ew kirasekî sor e." Jo hêrs bû. Berê xwe da wî û got: "Ew kiras şîn e. Ji lo ma min got balîna." Jack jî hêrs bû û bi dengê bilind got: "Sor e. Qey tu henekên xwe bi min dikî?" Jo li Jack nêrî û got: "Şîn e. Ma tu nabînî?" Pişt re tiştek qewimî. Her duyan zik li hev nêrîn. Jack bi qîrîn got: "Sor." Jo bi qîrîn got: "Şîn." û jo Jack dehfta. Pişt re Jack jî jo dehfta. Wê keliyê Daisy bi kirasê xwe sor û şîn hat. Wê li her du kurikan nêrî ku ketibûn qirika hev. Ew sekinîn û li Daisy nêrîn ku li dora xwe dizîvire. Fehm kirin ku mesele çi ye? Daisy bişirî û got: "Binêrin, hem sor e hem şîn e." Her du kurikan dev ji şerberda û li wê nêrîn. Daisy got: "Li min bibihirin, min henekek bi we kir. Lewra we gelekî henekê xwe bi min kir. Belkî ya baş ew e ku em hinekî din kubar bin."